Hunermend Xenî di derbarî proja te ya danheva amûrên muzîkê ji bo zarokê Kurdên Rojava. Rastî babeteke gelekî balkêş e. Ez dixwazim hinekî tu behsa vê mijarê bike. Ev proja te, ev proje çawa çêbû, kengî dest pê kir û em bêjin pêvajoya wê çawa derbas dibe? Bi rastiya projektê me bi şolê du sal çêbûn gelekî yanî destpêkê berî du sal me dest pê kir gelekî giran meşiya bes nû dawî wek bê netîca wê hat nû me gelek yanî me tiştekî qî nedikin û weka instrumentên muzîkî berhev kir. Ev piştî çûna min berî du sal ez çûm min dît rewşa Rojavayê Kurdistanê gelekî xerab bû bi rastî û gelek hunermend derdikevin derve û yanî rewşa zaroka jî hîn xerabtir bû yanî zaroktiya min hat bîra min çawa em zarok berî şolê 40-50 salî yanî di instrumentek ji me re wek bê weke yanî wek me ji xwe re tiştek dîtî yanî yanî wek cemê ji me re instrument yanî tiştek jê yanî qîmetir tune bû bi rastî instrumentê pêş ket li ser Îcar li ber dilê min û her zarokê kurd bi rastî her zarokê kurd gerek enstrûmentek bikeve destê wî de karibe pê pê kêfxweş be pê hem xwe re pê bilîzê hem dengê wî bike hem yanî bikeve jiyanê xweş de bi rastî. Îcar ev têkilî çêbûn Qamişlo li Hesekê li gelek cihê Kurdistanê me Kurdistana Sûrî ji bo em karibin nû em kî re danûstan lê bikin û piştî ez hatim Spanya projekte me li gelek cih hate Pêşkêş kir. Bêhtir wan e li welatê Bask girvên Payîz Bask li wê derê gelekî bi rastî dilekî mezin û dilekî vekirî ev projektêha daxwazin pê re kar bikin û alîkarî me bikin bi rastî bi projektêha re. Îcar ew jê bêjinên Muzîko Sîn Frontêre yanî muzîkên bê sînor li Vîtorya merkeza wan wê derê û gelek alîkariya Efrîqiya, Amerîka dikin. Û yanî alîkariya me kir vî projektê a yanî û ji bo wilo dest pê kir yanî berî şolê deh heyva me dest pê kir û me şiyandin Almanya di Almanya şiyan niha ew instrumentê me li Duhokê mane piştî heyvekî diyê bi her wana bigihên bihên Qamişlo bigihên Hesekê. Ev proje tenê hew ji bo dana Enstrûmentên yan amûrê muzîkê ne yan tiştekî din jî li dû heye. Yanî ne tenê hew danhev e û alîkariya zaroka bi van enstrûmenta yan van amûra. Tiştekî din li dû heye em bêjin di paşerojê de gavnî dinê hene ev zarok wê van amûrana wê çawa li pêş xînin, wê konsert hebin, korsê muzîkê hebin, wê pêwendî hebin, çawa wê wê yanî ev bikaranîna van van amûra wê çawa bibe? Rastî problema mezin niha di Rojavayê Kurdistanê de ino profesor kêm in yanî profesorê muzîkê kêm in bes bi wê kêmayiya xwe gelek însiyatîv hene yanî çi li Hesekê çi li Qamişlo çi li Dêrikê çi li Tirbespiyê Amûdê yanî tiştên min dîtin min yeqîn nekirin û ev xortê me nû hatin ev xortê nû hatî û bi dilekî mezin Sentrê muzîkê vedikin, zaroka fêrî muzîkê dikin. Yanî ev tiştê hat di wextê me de tune bû. Piçik aramî ji diwarê kurdiyetê de çêbû. Yanî berî şixulê yanî berî ev destpêka problema ku li Sûrî çêdibû. Yanî tu zanî tiştên kurdî hemû çik me nikarîbû tişkî bikin bi rastî. Yanî ji bona çand û kultura kurdî hemû tişt wek bên qedexe bû. Mijar wek navê derîk vebûye yanî xort dikarin tişta bikin. Ji bo wilo gelek profesor jî çûn derve bes tiştê heyî niha bi rastî saeta we xweş karekî mezin dikin ya em jî dixwazin pêşgeriya we bikin bes wek te gotî Luqman nû li ser pirsa te nû piştî vêna em dixwazin yanî profesorna ji vir bibin ji Ewropa bin hem kurdî bin hem ji Ewropî bin dikarin workshopa çêbikin û yanî wan zaroka bêhtir perfeksiyon bikin bêhtir pêş kevin yanî di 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 lêxistina wan instrumenta de. Ya tu wa gava tu wan dixwazin festîval na wê derê çêkin bi rastî festîvalên hem ê kurdî hem ê cîhanî li Qamişlo bê, li Hesekê bê, li Amûdê bê, li Kobanê bê, li sibe înşallah em hêvî ne piştî azadkirina Efrînê li Efrînê em çêbikin. Yanî ev tiştê ha di serê me de çimkî em kurd çima em ne kêmî kesekî ne bi rastî di çanda xwe de, di berhemê xwe yê muzîkî de, di hemû tiştî de. Ji bo wilo di pêşa me de em karibin festîval ne em konsert ne em festîval ne çêbikin yanî bên dengê dengê me kurda di. Di warê çand û kulturê de bike cîhanê yanî bi rastî û di hemû wara de di warê hunerê de bi rastî ne bes muzîk e min bi hêvî ne nû yanî tiştine dî çêbin festîvaline sînemê festîvaline şano yanî gelek tiştin çêbin Rojava û min bi hêvî ne jî li başûr jî çêbin tiştê ku aramî hene li wan re çêbin bi rastî yanî karibin ew zarokê me Rojava hêviya me mezin ew zarokê me Rojava sibê konsera çêbikin karibin herin başûr Wê başû wan Rojava yanî ew têkiliyê hunerî çêbin, têkiliyê çand û hunerê dûrî siyasetê bi rastî. Çimkî çanda me Kurda hemû yek em karibin bi hev re bi riya çandê em xwe nêzîkî hev bikin bêtir bi rastî. Belê Xenî di serdana te de dixwazim hinekî tu behsa hûrbîniyê vê serdanê bike. Ev serdan taybet bû te hinek kesên taybet tu çû heyanî Kobanê jî Te li Kobanê jî li wê de kes dîtin. Çûna me dernek tiştine program dike bes tiştine wilo împrovîsasyon bêtir çê dibe yanî ez jiyana min di muzîkê de hemû ser împrovîsasyon yanî jiyana muzîkê jiyana normal e. Îca ew tiştê ku bi me re rê de çê dibûn xweştir bûn ji wan tiştê ku me program kiribûn bi rastî. Yanî me kesên nas kirin meselen li Qamişlo yanî xorteke ermenî me nas kir biriya heval ne. Navî Harût ew xorteya ji Reqa baz daye hatiye Qamişlo. Ew xort Ermenî ye te bû famîlya xwe sala hefteyî de çûne yanî berî ji bavî çûye Reqa li wir kar kiriye û ew muzîkê yanî li kemanê de tê li muzîkê de kar dike. Daiş tê yanî instrumentê wî dikînin sentrê muzîkê xira dikin yanî û dibêjin wa dibêjin ya em ê we bikujin ku rojek dî hûn rajin instrumentê muzîkê. Baz didin yanî ser jiyana xwe û daiş berdê malbata û hemû ka ji malê derdikevin baz didin tê dîsa tên Qamişlo yanî ew xurtê tê Qamişlo li wê derê merkezkî muzîkê vedikê sentirkî vedikê zaroka fêrî fêrî gîtarê dikê fêrî kemanê dikê fêrî aletine piyano yanî xurtkî bi rastî nû hat yanî yek jê his dikê nû karê hemû tiştî alîkariya wê bikê yanî cem bi rastî ermenî bê kurd bê siryanî bê hemû weke be çimkî hemî em di vê mentiqê de kar dikin. Xebat dikin, jiyan dikin, gerek em bi hev re yanî piştgiriya hev bikin. Îca di binê programê me de em alîkariya vî xortî bikin, piştgiriya wî merkeza wî bikin. Ya tu wa çûna me Kobanî tiştine dî ji me re çêbûn bi rastî. Teban me mamosta Reşîd Sofî dît wê derê çikî gelekî kêfxweşî xiste dilê me de bi rastî û jiyana wî ez vir silava jê re dişêrim û bi rastî ew di vî programê me de Luqman em dokumentarkî çêdikin, filmekî. Dokumenta li ser ser rewşa muzîkê di herêma me de. Îcar Reşîd behsa jiyana xwe dikir, behsa no çawa dest muzîkê kir, çawa bavî mele bûn, çawa di di yanî di rêye dînî de çawa dest muzîkê kir. Em çin sûretê wî digirin, camîk hatiye bombebarankirin, ew camî hemî hilwişî yanî. Îcar me çû bi rastî Reşîd me li wir sûretê wî dîmenê wî me li wir girtin, çikî gelekî bi rastî gelekî xweş bû. Ya dua em çûn sentirekî muzîkê şanî me kirin ew cihê çand û hunerê li Kobanê silavê min ji wa hew xorta re hemû kane bi rastî xortine gelekî gereke pêşgeriya we bike bi rastî gelek enerjî cem we dixwazin gelekî ji bo çanda xwe ya Kobanê çanda kurdî pêş bin. Di wê derê me grûpek nas kir grûpek yanî hemû nexweş bûn bi rastî du bira hebûn herdu jî revena kûyr in yanî nabînin. Bes ew enerjîk cem waye Luqman enerjîk in û di muzîkê de gotina dibîsin, saza çê dikin, enstrumenta dikin, konserta çê dikin yanî yek dixwaze wa himêzkê wa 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 himêzkê ji dil û can çi bike ew ew eşqa we ji muzîkê re heye û dixwaze jiyana xwe bi muzîkê derbas bîne ev kesê wilo bi rastî cem e meselen in wê piştgiriya we bike ev kesê wilo bi rastî û û ev tiştê wilo xweş me derbas bûn gelekî yanî hêj bêhtir em em Programê me bêhtir fere bê û em bêhtir berdewam bikin pêşgeriya we bikin rast. Belê Xenî niha tu li Spanyayê, berî demekê jî te serokê Katalonya bi xwe dîtibû, tu li konsertekê bû. Niha çi di nav destê te de heye ji bo em bêjin ew pêwendî, ev proja te, proja te wê çawa bibe di taybetî tu li Spanyayê niha tu xebata te li wê de yî bêtir? Bi rastî xebata me em dixwazin ji vir feretir be yanî xebata nû pêşgiriya herêma me bikin. Ev xebata em dixwazin feretir be ji hemî parçeyê Spanya û piştî wê were Frensa, were Ewropa, were Elmanya em dixwazin yanî têkiliya gelekî kesên entelektuel, kesên normal, kesên çi kurdekî li bi rastî çi kurdekî li Ewropa karê karê tiştî bike, karî pêşgiriya miletê me bike di vê wextê ya zehmetî de. Yanî bi hemû warî karê tişkî bike. Yanî karibe meselen hinek têlên muzîkê bişêne tişkî gelekî mezin e yanî. Enstrûmentekî bişînekî ku mehtac wê be. Îca piştî dîtina serok bi rastî gelekî kêfa wî hatin û em li vir konsertek pêşkêş kir û hinek Kurd nidî jî hebûn hatin bi rastî. Yanî kêfa wî gelekî hatin û pêşgeriya xwe ji Kurdan re da xuya kirin û dixwest yanî dixwest ku têkiliyê bi Kurdan re çêkin bi rastî. Serokê Ketelonyayê got gelekî em dixwazin têkiliyê bi Ketelonyayê re çêkin û nêzîk pêş me em ê wî bibînin ji bo ser çawa em karibin yanî warê çand û hunerê dem pêş bin yanî em karibin têkiliyên Kurdistanê re çêkin. Baştê wî tiştine dî jî hene bi rastî min hinek muzîsyan jî hene li dixwazin werin Rojava dixwazin konsera çêkin pêşgêriya Rojava bikin di warê muzîkê de yanî tiştine gelekî baş hene bi rastî li vê derê gelek muzîsyan hene bi dil û can dilekî germ dixwazin alîkariyê bikin bi rastî. Belê. Yanî dibêjim ê me kurd jî hene bi rastî gelek hunermendê me kurd hene ji her çar parçeyê Kurdistanê li Ewropa ez bê û ez bawer im û dilê wan dixwaze werin û dîsa yanî yanî dilê min ji wan vekirê ber danûstanê me re bikin em karin bi hev re herin li wê dê konserta çêkin dilekî xweş bi dilekî geş yanî li wê dê çêkin. Belê. Hunermend û awazdaner Xenî Mêrzo gelek spas bo şiroveyên te. Û spas bo beşdarîbûna te di nav bernameyê de, bimîne di xweşiyê de.